بله تماشاوانین هجا برنامه رنگین هنری دم باش و هفته جی مهوانه کی گلک و هنجنیز و ناس دکن دنگ خوش اجره که دور هاتیه بوا مهوانین ما ام جبونه مهوانین مالا هوا از یه نخوازم دریج بکیم از بزورم مهوانین خواه کما پل تی گلکی بخیر و خوشی سر چاواتا خیر سلامت سر چاو نشوانم اول میرخواست شما دنگ شده نه که بکنه دنگ خواه بلند بکن پیشی هم هیدی گرمه در کنم اول میرخواست کردم خبات کاروباری و هنر موزیک اف چند ساله که امزان انتخابات کاره که نه چما ادنی جی از بیجم جی زاروکاتیات و حیانی روزا میا ایرو تشتا کو مدیتی ام دشوپین تنداف خبات ادی راستی جی کدکته یا پیروز هیا به تایبتی جی لسر ناوی کوما پل آنها دی چه اصلی ده چند اندام ولی زیاده کرنه چند اندام جوا وقت یانه وقت آندنا وان کساش بوچو بو سدما وی ولو kurtasiyet kare beyne zaman. Yani Nasin amına müzik yani zarukati ders verdik ya kes yani bu eseri de go komapel ne istenime evvel devrim jivak endam komapel navda cidigre yani nizik 20 sala az nav müzikede hunerede aktif rol dilizm bu hunera gele 45 bir keve az dixwazim hinek kevereki bi ximser de vak mamusta aram dikram Mehmet Şeyxo evin kedkari müzika kurdi Na komapel 2001 hat ava kirin ve komaki amatör hatı bu em sek yasama dest bekir. Bu buraya dibin bani neçemeydi. Ev xabatin me müzik naskirina me müzik hemis bin bani neçeme de dest bekir. Biraz dici neçeme çandaki peşenk diye bak kesen Ape Musa hatı bu dest bekirin. Yani kedeki mezinç bu çanda kurdi, hunere kurdi peşkıstan. Böyle bandore mecid dest bekir. Mecid karu xabateki usat da dest bekirin. Hani kom beşi se kez, paşa bu 5 kez, carna bu 6 kez. Çıma. Yani henek pıskirekin civak bu yine de pergale de çedibin carna. O evne tenej bu koma pel derbastara. O vaktin komendinci usa. Lebes ye heri giring. Kombuyun tişteki pir giringe. Mesela seride kavan bir ders bir müzik ekir mi sozek bukhara davu. Hatta ki kom hevalek teneci bimire bimeşe eze bir kom bimeşim. Çünkü parkirin tişteki pir devlemende. Yani hem Aliye Helberina'da hem Berhema'da gava hevalekte kelekate de tere parbike tutkari tüştehin hoşiktir peş bixi. U jiyaneki kombinanle tenec bu. Aliye Strambejiye de anca, Aliye Şanoye de, Aliye Folklore de anca beşin cuda cürbe cürde. Yani şu jiyan bu xacı usaya. Eğer mirov parkirine esas bekle de Aliye hunere de pir tüşten hoşik peş dixe. Bu bir peşketin ece hatta yürüyem demeşin nam du hevalın. Lebes hevaldan inme hene emdi. Xazın hinek hevala tevli koma pelbekin. Çünkü Aliye Amurjen adacı mesela pergal bandoraki usal ser civan adike vek müzik vek ticaret ediden askirin evcu perskirek her imezin çedike u em kedek dedim peş tıkın u demekte Aliye abori de perskirek Aliye malbati de taybeti hiç bu heval enjin mesela em dukhazın izi ki de fazla salav kum heye düse cara mekvast heval enjin tevli bikin u malbat evan da perskirek u ev ne tenej bu kumapel tevlibuna xabatê neçemê de ya çandê de ew pirsgirêkekî civakî ye eger em wek civak wê pirsgirêkê serxwe bavêjin ez bawerim em ê serkeftinên pir mezin pêş bixin. Başa. Heval mêrxas destpêka te ya müzîkê teşeyekî te taybet heye. Em jê re dibêjin raq an jî ez em çi navê lê bikin ez dixwazim ez te guhdar bikim. Yani belki naskirin ekimi usat dest bekiriye. Mijib zarokati hinek hunerman da ez bandor bum. Vek radyoya Erivan'e dema ez zarokam qadexabûn hebu. Yani ev darbe çedbun, tuştedbun. Wan bandoran vek müzisyeneki ye geleri ez peşketim. Lebes mineri nav civaka kurda da jî yani ne eve ku ilim Kurd bibin devlet ku bibi zihniyeti tuşta bafrin na. Madem ki li cihanê tarzên cür becür hene, ji xwe re goya bi hevalê xwe re nîqaş bikim. Eger ji bo pêşketina gelê Kurd tarzên cuda ji bo pêşketina gel hewce bi, giring bi, em jî dikarin tarzekî pêş bixin.
Brastice despeke de mesela bir popi med ceribandın ekiri bu. Strana reşi belki herkes tamaşadaki fır dikenince evci yani gele kurt hinne çiğ uzayı brastice. Mego emet tişteki usa çekin bila gelemej uzayı bir huyakirin. Yani belki hayalek biçuk ve zarok ya ki fikiranda belki huner tişteki usaya. Bu bir avayı medes bekir paşe huner tişteki şoreşkeriye. Hestên şoreşkerî pêşket me got eger ji bo ciwanên Kurd pêşketin tarzên cuda da ew gotinên şoreşkerî pêşketin be em ê tarzekî wisa çekin bila gel hem nasname xwe xwedî derkeve, zimanê xwe xwedî derkeve, çanda xwe xwedî derkeve. Bi vî awayî tarzekî wisa çünkü ne tenê ez wek kesekî ne ez em sê heval bûn me xandin dikir. Na heval devrimci yani ew ji bi fikrekî cuda da nav komedecî digire. Em parkirine xwe hev parkirine xwe bi hewra çêdikin û belkî pêşerojê de hinek tiştên dewlementir em pêş bixin. Çünkü nîqaşê me didome eger em bikaribin çanda Kurdî li cîhanê bidin belavkirin û mezinkirin ew tiştê herî giring herî baş e yani. Heval devrim wek amûjenekî wek tamburvanekî koma pel. Mesela hestên çawa bitere çê dike ku tu jî endamekî koma pelî û bi heval mêrxas re hûn vê keda pîroz hûn din meşandin. Yani hevalır merhasın desteğin nul çelikin yani. Dema ku heval mêrxas wan ez bêjim helbesta çê dike, stranan çê dike duyal de bi te jî dişêwirê ne ve yani erêniya te jî distênê û paşî hûn bi hev re wê xebata xwe ya komê hûn sererast dikin. Arı. Pir baş e. Heval mêrxas em stranik werwilo xweş, raq, an jî pop, an jî ez bêjim herêmî. Heval mêrxas tê ji herêmeke pîrozî herêma botan Rast e. gelek mesela gelek cara wek pirs jî yani mesela bê heval mêrxas ji herêma botan e devoka wî, hişmendiya wî, pratika wî û mesela tarzı kalû müzik wilo pê pir pê keyfxweş dibin. Rast e brastici mesela heval apo min nû nas kir mesela gitar desê de heval jî şinexiye. Yani Aliye Botanê berê ji hinek ceribandinên raq müzikê çêbû bûn wek Koma Rewşen, Koma Wetan belkî Koma Wetan Aliye Kurdistana jor de ye. Ben belki qirêk bandor dike çiyayîne Hindistanın gelê çiyayî pişek berxwedan awan hîn mezintire girîngtir e. Ji ber vê çende belkî bandorekî wisa me de çêbû û me tarzekî rak da dest vekirin. Deka em strana yekemîn em işte gohdar bikin heval mêrxas. Evet, se çawa benim. دلو اش بو آزاد یا منوته دلو اش بو آزاد یا گلی خوا دلو اش بو آزاد یا منوته دلو اش بو آزاد یا گلی خوا دمشم بر bir çiyayın azad ve dümmeşim ber bir çiyayın rüzgar ve dümmeşim ber bir çiyayın azad ve dümmeşim ber bir çiyayın rüzgar ve دیروک جنوبتینی ویسین دلو از درویشم تو جیب بعدوله دیروک جنوبتینی ویسین دلو از درویشم تو جیب بعدوله از سواری حسب حتبانم دلو دو جیواره کلکامن sorgulu از سواری حسب حتبانم دلو دو جیواره کلکامن sorgulu دلو اش بو آزاد یا منوته دلو اش بو آزاد یا گلی خوا دلو اش بو آزاد یا منوته دلو اش بو آزاد یا گلی خوا دمشم بر بچیایین آزاد و دمشم بر بچیایین رزگار و دمشم بر بچیایین آزاد و دمشم بر بچیایین رزگار و
ورم هفرا گلا بچینن دلو لسر آخا بابو کالین خودلو ورم هفرا گلام بچینن دلو لسر آخا بابو کالین خودلو یک قرجین مین خاک دلو بلا گلین ما آزاد بجین دلو یک قرجین مین خاک دلو بلا گلین ما آزاد بجین دلو دلو اجبو آزاد یا منوته دلو اجبو آزاد یا گلی خواه دلو اجبو آزاد یا منوته دلو اجبو آزاد یا گلی خواه دمشم بر بچی آین آزاد و دمشم بر بچی آین رزگار و دمشم بر بچی آین آزاد و دمشم بر بچی آین رزگار و Gelek spas, gelek spas. Havan mirxast ev stran tenivîsan diye gelo. Birastî ev stran demek ki yani zaten mezin li ser saziyên me hebû hev meha mixwe şert bû yani ji ber lêgerîn hebû lêrbûnekî mezin derxist hole nêzîkî pêncî stran mı çekir wê lêrbûnê de ev stran jî yani hesreta welat hezkirina welat û felsefeyekî nûjen wek rêberê gelê Kurd pêşxistî bi wan hestan min helbestek stranekî wisa çêkir ez bawerim wê temaşevan ji ber ki fam kiribin kîjan lêhûrbûnê derketiyor. Bi rastî jî xweş e. Yani dema ku meriv li vê stranê guhdar dike zanê meriv ber bi ku deve diçe. Ber wek ez bêjim herêma botan ber gola wanê û hilgere here aliyê serhedê ve stranan jî hene bes di qirik û di gotinê de tenê dimîne. Lê berhemin jî hene te dît werwilo ew hestên te rakirîn erê li cê xwe rûniştî lê bi her awayî ve tu birî gerandî û careke dît anîn danî. Yani ez wilo tahmek wisa min tê de dît velê em vegerin xebatên we anha çi astê de ne karûbarê albûmê ez bêjim wek klîba wek berhemên nû kam dixwazin gilî gazindê xwe bi hev re bikin ewan mêrxas. Birastî gilî gazinca zêdetir yani bi vê nevê kîjan hunermend bibile bibe rastiya civakê an jî ew pirsgirêkên alawziyan roşilata navîn de pêş dikevin em nikarin xwe wan tişta qut bikin. Birastî ye. Yani yek xwe qut dike ji navê hunermendiyê gerek lê neyêkirin. Çünkü hunermendî tiştekî pir cuda ye. Yani gava mirov dibe hunermend ji bo civakbûnê, ji bo însanetiyê, ji bo mirovahiyê, ji bo cîhan û gerdûnê, ji bo xwezayê gerek fikrandin û xwe berpisyar dîtin, aliyê vicdana ahlaqî de gerek xwe wisa bibîne. Yani ji ber vê çene demek dirêj hevildanên me ji bo albûmê çêbû hinek heval tevlî bûn komê û paşê berdan hinek proje nîvcoman heta niha mesela Komapel albûmek çêne kiriye. Nêzik belkî dusud beste destê Komapel de heye ne gelerî bi xwe bi helbestên mamoste Feqîyê Teyran, Melayê Bateyî, Ehmedê Xanê, Seydayê Tîrêj û Cegerxwîn we her wekî din gelek helbest ben kiriye stran yani birastî jî belkî tarzên cuda cuda jî derxîne demek ki mesela ez û heval devrim me lêhûrbûna maqama kiribû. Mesela nav civatê de hinek maqam kêm bûne. Nayên gotin û zêde guhê mirovahî jî teng kirine. Mesela Bi pergalê mesela teng bûye tu ez zarok bûm tê bîra min mesela me gava Mehmed Şêxo gudar dikir yani notayên pir cuda dihat gotin. Mesela niha stranên ku berê hatî gotin nûjen dikin ama rastiya wî dernakeve holê. Mesela ez gelek cara naxwazim bêjim. Çünkü ez dibêm acaba ez ê bikarim. Ji xwe dipirsim. Ne wekû yek û gotin an ji wek wana ez bêjim. Çünkü yek û afirandî bi wê hêstê, wê dilê û wê maqamê afirandiye. Mafê min tune ye ez biguherînim. Dibe ku ez tarzekî cuda belkî lê zêde bikim, dewlemend bikim. Ew tiştekî belkî maf be ama xirabkirin an ji rastiya xwe derxistin nekarî hunermendê ye. Yani hunermend karî wisa nakin. rast heval mêrxas xwe gelek berhemên ez bêjim wek Feqîyê Teyra yani Ehmedê Xanê, Seydayê Cegerxwîn
و محمد شیخ و هر وها از بیجم محمد عارف قاویس آغا بله یعنی وانا مریم خان عیششان جراستیا و هنک و گوهستنه به طرز که نوجن یعنی لگور خواه شیروک دانه و حیانی که جوابیجی خوش بهاندنا دنگ ده حولدان و وی شکلی جی چه بونه یعنی ما حوجه دکه گلو از بیجم مریم خان سترانه گوتیت خوزا خوده و دمه ده دوازور و زحمتیان ده مرف رابی خو بگیره دست و مال خو و چندش ده آن لی کم بکی آن لی زیده بکی ده عالی اخلاق و اتیک بیوان ده بله راسته آن نه راسته اونها جواکی ده شین و شاهی راستیه کی تقزه yani نایگو هرتن جبو شاهی هم بیشن mesela stranın denk beji prani ser merine anji yek koçi daviye giriye servi hatiye gotun an kahramantiyek lehengiyek anji آنجی اوینتیک evintiyek anji vek mesela bişare çeto da düşten acib nav civakede çebune umerin çebuye kuştun çebuye ye şahi yacı mesela de meyzedeki li pergala heyi de aleme sanal pırte bir karanin. Yani demek direceğim bir karnet ani Instagram'a işte Twitter vana bir karnet ani va deme daviye de bir destek haveti ez dinerim her tiş buya davet. Tamam bu çanda Kurdi havcaya rast da ama bu katliama hunera Kurdice tüşteke. Mesela minak straneki bülbülü heye. Minakeki eşkere bu 6 و 8 diye çekirin. Yani ritim eki Türkiye dibin 6-8'lik 8 hatiye çekirin. Naus hatiye xirab kirin vek ye govende te gotin. Anca velat çıkas xoşurinde. Yani miro matmayı dibini yani bir çekici gerek miro aliye vicdani ahlaki de ya ye ku afran di ve makamı ve ritmi afran diye. Gerek ez nizikatiye ki rezdari peş bıkım. Bejim vatuştaki hoş bu kurdayati hatiye afrandan. O kesayetin ku ser hunera Kurdice mesela xwe dedin nişandan bir astici vek kesayetin ticari nizikti ben. Acaba ez xwe çıkabidim naskirin vek piyasa bidim peşkeş bikim yani. O mesele gerç bir astici nav civaka Kurdi de gerek beni kandın. Naha tüşteki usa eşkere derken o gelemece kabul dike. Çünkü benge xort ne hatiya vakirin. Gerek benenge ki civak buyine, politik buyine gerek beş bıkı. Hani gotinek he, diyariye her imezin civak ki politik ahlaki tu diyariye biki yani. Eğer ev diyari tu nebe, encam şu olurdu be yani. باشه می اول میرخواست که ام مسترانک دنجی ام گودار بکن Na strane ki seçer sal beri disa civane ki nav neçeme de karu xabat dimeşan. O hundizanın xwaseriyen demokratik de gerek civan gerek de nav civake de geleme bi fermana katliam kirine jiyana xwe destan yek jwana jî binevş bû li nisêbîne me ser wê stranek çekir em ê wê stranê pêşkêşî gelê xwe bikin. Çuire heva civarın pırdur Tedilimde hışti birine ki kur Çuire heva civarın pırdur Tedilimde hışti
merînekî ku te dilim değişti merînekî ku Başlı zalim ve gernine Sırkın ezman behevine Başlı zalim reşerine Xemginin abevine Şanı rengi tamam Serşaz uzunlara Rakti tehil girti Civanin dil pola Şanı rengi tamam Sertat uzunlara Rakti tehil girti Rakti tel girtin Civanin dil pola Baştı zalim ve gernine Sırkın ezman behevine Baştı zalim reşerine Xemginin abevine Baştı zalim ve gel Eri binefşe kabari Tek kulir ka behişt adili xwe be hesret avdı da Beheviya azad kirin az zarokên porzerîn mezin dikir Ciyana penaberi li bajaran li rûyên kîdoyan dixist Baştı zalim û berê xwe dayî daristana xwe de wendan Ey rûkena ber dilê dayika xwe De serê dayika xwe netewan Ti bûyîne çîvanê kîdoyan li ciyûvarê xwe de wendan Zilimkarên hemdem di kîna te de fetisiyan Tu bi xeyalên zarokatiya xwe vegeriyê li seybîna rengîn û ferdayê ber be asîman be Baştı zalim ve gernine Sırkın ezman behevine Baştı zalim reşerine Xemginin abevine Rastlıcım zori dikişine hene Gelek strana spas. Bir anın hene yani parkirin Rasta hene بیرانین هنه لی هوقا جی هستین مریف خورد دبین هولدانین مریف بپیش دکوین تشتین کو هاتن جبیر کرین خنوجن دکه Rastlı. بیویسته کو یعنی مریف دوی آلی ده باش ببه برسف نه به حسدیاری نه به شینی و نه جی بخمگینی ببرهمک وها بآفرینریک وها کو مریف وان نمر بکه و لجواکی هر تم ببیر بینه Rastlı şu civakada gerek kahramanti her civaki de heye. Şu ku reya azadiye de demeşin şu diyare şu strik buine şu azadiye feragat cane xwedekin jiyana xwedekin şu gelle xwe şu azadiya gelle xwe ji ber ve çende belki aliye hunermend de hestiyarı peş dikeve lebes her hestiyarı de baveriyek heye heviyek heye rastî ve stan edeceğim me bu em heviya xwe qut nakin ji bo peşaroje ji bo azadiye ji bo hebûn û xebûnê هوان میرخواست دناو از بیجم رپرتواره تده ولو خاص گریدای از بیجم هریما بوتا دی دوک کوا جدا هیا قرک کوا مثلا عالی مقام ده عالی گوتنی ده هولدانین تا قد چه بونه کو ور مثلا دوی علی ده خباتک ده مثلا ام بیجن وک سورپریز دناو آلبومه کی آن دناو برهمه کی تده هولدانین تا وسا چه بونه آن ام بیجن هوان میرخواست ایدی ج هرما بوتا قطبویه بروحیج قطبویه آن از بیجم هنگ دالی دیدباری ده yani tuştaki kutbuyun kesinlikle tuştaki usaj bu hünermendeki kesni kare hünermende
Yani mamoste aram jihaka Ahmet bu. Jihaka Batman elhe bu. Jdayika viş elhe bayoş pasure. Tu çi biki bike nikari kod biki. Stan evi mesela em godardikin qala gunde xwe û derdorê dike tekiliye civakî dike. Yemiş yani ez çil salal em li Edenê ne bajarê Edenê mezin bûme mihîn gundê xwe nedîtiye jî. Yekemîn car gundê ku piştî şoreşa û tevgera azadiyê hatî şewitandin û hatî belavkirin gundê spêndarok e. Bi rastî jî gundekî taybet e jî bi hezaran nirx û nav vê axê de ye hîn veşartiye hîn derneketine holê. Yani kutbuyun tüccaran nayı gotun çünkü kırık be gene da giredayı botane yani. Tüçü kici? ew qirika ez bêjim payîzoka. Bele. Yani xebateke cuda jê re pêwîst e an ez bêjim dixwaza xwe de ew qirik mesela ez bêjim li wa strana li wa maqamatê. Ev kırık ez bikar benim seri de gerek ez li Kurdistanê de nav çiye de gerek ez mezun buma ev derfet ev şans me de pêş neket li bes hewildanên me hene. Mesela ez gava hayran jaro gudar dikim ez jî pêra diçim. û heta têm astekî bi gotinê de hayran jaro heta astekî te ew qirik nehatiye dûrxistin lê bes devama bî mesela pergalekî wisa da jiyîn de yani lêhûrbûnê Kurd dixwaze yani. Yani ez bawerim tu dixwazê vê bêjî. Di nav kurayiya ez bêjim metropolen bajaran de Belê. ew qirik jî hinek ratiye guhertin. Pişaftin. Bişaftinê pêre çêbûye, guhertinek pêre çêbûye. Yani di aliyê axaftinê de yani şîrovekirinê de jî yani meriv bixwaze nexwaze çil salî ku meriv nav civakek cuda de bijî teqez yani çika çawa ez bêjim çanda ez bêjim rojhilata navîn hemiya ji hevdû sûd wergirtiye û hevdû ez bêjim wek hevsengekê hevdû temam kirine ez bawerim qirik jî hinek perçek ji wê ye. Girêdayê hişmendiyê je eger ez hişmendiya xwe dest ji tekoşîna xwe hebûna xwe nasnama xwe bernedim ew ê hertim hebe. Sed sal ji derbas be eger ez li cîhanê bim ew ê dîsa derkeve holê. Lê bes gawa ez hev saliya xwe deh saliya xwe ez bêjim hêdî ez ne ji wê xakê me ez ne ji wê çandê me hêdiyê de ew ê bihelîne. Her tişt sedî se tu nenabe. Rojekî teqez ji derekî derdkeve. Ji wê dernakeve neviyê wî derdkeve, ji piştî wî derkeve paşa rojê derdkeve lê bes hişmendî û xwedî derketina nasname têgihiştinê pir giring e. Belkî hunermend berpisyariya wî herî mezin ew tişt e. Wê hişmendiye hertim zindî bi hele. Yani bi hunerê xwe bikaribe şoreşekî ava bike di nav gel de. Bi sekna xwe, tevlîbûna xwe û stranê xwe û cil û berg jî binêr. Yani ez dixwazim nav civakê de hertim olo bim lê bes civakê ku ez di nav de me ew derfet tune ye. Lê bes du heftê ber em çûbûn navçeya Hezexê bernameyek hebû yên şaredariyê. Em serkeftinê ji bo şaredariyên HDP jî dixwazim û qayyûmên ku hatî avêtin jî em bi tundî şermezar dikin û wê wan qayyûma jî em qebûl nakin bi rastî jî vîna gel temsîl nakin ev tiştekî rastî. Mesela bi wesayetê çûn bi rê de wisa kal civan cil û bergên gelerî dixwe dikirin keyfema pir hat. Lê bes bajarekî wekî Edenê û Mêrsîn û bêjî Dîlok heta wan dera heta Antalya derfetek wisa tune ye. Lê bes gerek ew çand cardin bê zindikirin çünkü xwazaya Kurdistanê wê tiştî dixwaze. Yani ew cil û bergên nûjen em li xwe dikin em nikarin wan deştan wan çiyayê bimeşin. Wek gundiyekî em nikarin karê xwe pêk bînin. Di nav çandê de erê rast e yani ez bêjim logat gotin jî pêwîst e lê bu di nav vê çandê de cil û berg jî hene ku meriv bixwaze netewekî nas bike an jî meriv bixwaze netewekî texmîn bike hinek bi di aliyê cil û berg de jî ez bawerim yani risteke xwe ye herî mezin heye Kurdistan. Ji ber wê sedemê di nav meriv çiqa di nav kurayiya ez bêjim bajayr de bêjî metropolên mezin de bêjî yani îdî bi kes yani ew îdî bu ez bêjim piskirêka meriv yani ku meriv heke ku di wê astê de xwe bibînî di mejî de di ruh de meriv karê wala cil û bergê xwe jî meriv li xwe bike.
Lê dedî hani li di wê civakê de gelek tişt jîn tên guhertin. Yani bes ne bi tenê bi cilû ber dîtbarî merev hinek wê temsîl bike. Divê di aliyê pratik ruh de jî yani afrîneriyê de jî merev Têgihiştin merev bibe têgihiştin bersin. cihê xwe de mesela mînak davet di nav civaka Kurda da pir zêde Pir heye. qedîm e. Qedîm e û parastina ji bo parastina çandê jî pir girîng e. Bi rastî gerek em hêsanî nîzik nebin. Mînak li Mêrsînê, Antalya û Manîsa û heta İstanbulê civaka Kurda mesela davet çêdikin bê cilûbergên netewî naçin davetê. Aynen. Kabul jî nakin ew dewlemendbûna çanda Kurdayetî nîşan dide. Hani mînakek heye dibên pergal dixwaze hinek Kurda asimîle bike ji wanê dişîne Trabzonê. Trabzonê jî hinek gelên niştecî dişînin wanê. Yê wanê dibin Kurd, yê digotişin Trabzonê. Kurdên Trabzonê jî ew gundên derdora hemî dikin Kurd. Yani ji ber dewlemendbûnê. Rast. Çünkü hêst de û têgihiştinê de pir nîzîkatiyekî mirov perestî heye. Dixwaze her mirov bi çanda xwe jiyan bike. Rast. Kahval mirxas em stranek din jî em welo bi temaşavanê xwe re bidin guhdar kirin. Em ê strana mamoste dilgeş me amade kiriye. Yani kesên wek Mihemed Şêxu Aram dikitan Hozan Dilgeş kedawan gerek em tu carê ji bîr Ji bîr nekin. Ji û nê ji destê me bîr ve kirin. erê. Dibe ku carna strana da kemasiyên me ji aliyê notayê de çebe em lêborîna xwe ji temaşavana dixwazin. Dilim bağa sorlu sere Hakası bir hoş dere Dilim bağa sorlu sere Hakası bir hoş dere Yar eşka merabe vere Liminine sebru sekan Liminine sebru hedan Yar eşka merabe vere Liminine sebru sekan Liminine sebru hedan Dim bum ketim çolu bestan Ber oraya bazın desta Dim bum ketim çolu bestan Ber oraya bazın desta Dua girab be xwe bixwastam Tasavi bida desta Tasavi bida desta Dua girab be xwe bixwastam Tasavi yer bida desta Tasavi bida desta Dilim bağa sorul sere Hayası bir hoş dere Dilim bağa sorul sere Hayası bir hoş dere Yar eşka verabe vere Liminine sebru sekan Liminine sebru hedan Yar eşka verabe vere Liminine sebru sekan Liminine sebru hedan دهور يا دلي جاري از اشترى بيجم ياري دهور يا دلي جاري از اشترى بيجم ياري حيرانdım ha mezar cari Tedil kirye kerbi keri Tedil kirye kerbi keri Hayrandım ha mezar cari Tedil kirye kerbi keri Tedil kirye kerbi keri Dilim bağa sorul sere Hayası bir hoş dere Dilim bağa sorul sere Hayası bir hoş dere Yar eşka berabe vere Liminine sebru sekan Liminine sebru hedan Yar eşka berabe vere Liminine sebru sekan Liminine sebru hedan Sağ ol gelek spas. Em bi vê stranê jî em Hozan Dilgeş bi bîr tînin
û ciyê wî bihişta herî xweş be. Hunermendê mêyîn ku çûne ser dilovaneya xwe bi giştî jî bi rastî jî kedek û arşîvek û ez bêjim risteke herî dewlemend ji me re Mafê hiştiye. jiyana xwe dana bi rastî jî gerek em wisa bizanin. Yani gelo êdî em vê keda wa vê ez bêjim berhemên wa heyanê ku em karibin nedin ji bîr kirin û em her tim di rojevê de û di berhemên xwe de em vana em bi bîr bînin wê pir baş çêb bê. Hevan mêrxas bajarek wek metropola mesela çêkirina ez bêjim müzîka Kurdî zor û zehmetiyê wê dikarî wilo bi kurtasî Yani belki em zanin zor û zehmetiyê wê pirin. Yani- Yan dixwazin ji we jî guhdar bikin. Yani bi rastî her hunermendek beşek hildibijêre. Wek Mînak Ahmet Kaya Yılmaz Güney, wek Ozan Serhat, Ozan Mizgin. Yani beşek û me wek komapel hilbijartî jî hunera şoreşgerî ye. Yani gerek komên di dîrokê de ji bo azadbûna gelan, ji bo rizgarbûna civakê xwezayê gelek çavkanî hiştin. Wek mamosta Aram Dîkran bi rastî jî şoreşgerekî mezin e, ne tenê hunermend e. Hozan Dilgeş temamî jiyanê xwe ji bo gelê Kurd, ji bo gelê min dest da. Mamosta Cegerxwîn. Yani em hunerê tenê ne stran gotinan ji şan û sînema. Helbest nivîsan de jî hunermendiyekî mezin e. Çünkü çavkaniya xwe ji hişmendiya xwe digire. Ew hişmendiya ku di nav civakê de pêş dixe. Yani zor û zehmetî bi rastî jî gava em diçin ber dadgehê jî dixwazin parastina xwe yê Kurdî bikin. Ji bo hunera Kurdî û heta ku me da qebûlkirin 10 sal derbas bû. Û pêşiya wî jî 100 sal bû. Yani heta ew hat qebûlkirin. Niha jî em parastina xwe yê Kurdî dikin lêbes hinek hevok tên qedexekirin. Wek tevger, wek azadî, wek hişmendî. Çima? Çünkü hişmendiya wê pergalê dixwaze Kurd ji kokê rabin. Yani îro rojeva ku niha pêş ketî û pêvajoya ku niha pêş ketî wê tiştî diyar dide tenê ji bo stranekî gelek hunermendên me tên darizandin. Lê çi dibe bila bibe Em ê dîsa stranê xwe Kurdî bêjin govendek me heye ew govendan me kes nikare Bê biqedîne narkok erê. ne kes karê Erê. jev veqetîne û bê narkok dimeşe. Hevan mêrxas em straneke dî jî em işte guhdar bikin. Straneke. Yani helbest de mamosta Seyda Tirêj e. Ha. Evet, Seyda Tirêj. Me ser stranekî bi rastî jî gava min bû helbestî xwend. Welatêm tu yê her ku xanî ezim. Negarêm tu yê her ku manî ezim. Awesta tu yê her ku zerdeşt ezim. û cûdî tu yê her ku ew geşt ezim. Yani gotinên usa kur ez dibêm herhalde çil sal din jî ez lêhûrbûnekî çekim. Wek mamosta Tirêj lêhûrbûnek wisa zor e yani bi rastî jî. Em ê navê stranê bêjin. Kerem ki. Di pacire binêre ciwan wazim Bi jana zirawiyê bêderman ezim Ji eşqa te yarê dilovan ezim Ji tûra te çareş bi kovan ezim Di pacire binêre civan wazim Bi jana ziraviyê bêderman ezim
عشقت یاری دلوان ازم جدورات چارش به کوان ازم الناس غريبة ولا تنزم ببوك السريك ولا تنزم شاهي تختي سربياتا نزم برندارك وخلاتا نزم ولا تمتوي أركو خاني أزم نگارم توی أركو ماني أزم أوستا توی أركو زردش أزم وجودي توی أركو أوقاش أزم ولا تمتوي أركو خاني أزم نگارم توی أركو ماني أزم أوستا توی أركو زردشت أزم وجودي توی أركو أوقاشت أزم ولی هوار میرخواست از باورم ام هیدی هیتی هاتن داویا برنامه خوا از خاطر خوا بخوازم لی از باورم استرانه که تی به عربانه تیج مره و بیجی ام جی داویا برنامه ده سرکفتن اجبو برنامه دو خوازن ام دبیجن gerek او برنامه چند و هنری زیادتر پیش بکن جبو تماشاوان انجه gerek برنامه نوسا وک رنگ جیان دنگین جیان وک بلبلین جیانی نیش بیر کردن gerek her tim bir temaşa kirin biraz tici gerek vakt hebu ya gerek tiştacı binir khanda em serkeftin hiç bu bername dukhazın ve komapel. gelek spas haval mirkhas لسر ناوی کوماپل haval mirkhas و haval devrim و جبوی کدا haval آپو و haval وسیجی ام gelek spas کن که هونجی ای شف ای رو هون بون مهوانین برنامه رنگین هنری از خاطر خود بخوازم بو استرانه امی بداوی بکیم. Gidi ben Sercan. ولی تماشاوانین هجا ام به هفتهجی گهاتن داویا برنامه خوا حیانی برنامه کدی به مهوان نو امی دیسا ببن مهوان مالا هوا حیانی بمینن خیر و خوشیده. Nale giri babil beraya, nale
Gelek spas. Na na